تەماشەوانên هێژا لە باکوورê Kurdistanê çi çêbûn. Bayram Bozyel cîgirê Serokê Giştî Partiya Sosyalîsta Kurdistanê ji Diyarbekirê lê gel min e. Dem baş kekê Bayram. Kek Bayram ez ji wê yekê dest pê bikim niha li Bakurê Kurdistanê bêguman êrişên dewletê hemberî doza Kurd wekî mijarekî sereke ye ji alî desthilata Tirkiye ve 2020 de dawiya wê de Recep Tayyip Erdoğan Serokkomar dest nîşan kir got pirsa Kurd li Tirkiye nîne. Di wê derbarê de ger nirxandina te dest pêkê de bikir. Spas dikim Kekî Cemal. Rastî ev ji bo AKP, ji bo Erdoğan guhartinekê trajîk e, heta trajîk komîk e. Salên 2000 da Erdoğan li ser navê pirsa Kurd CHP'ye rexne dikirin, êrîşan dibirin li ser CHP û wekim mînak ji bo qetîama Dêrsimê uzr dixwestin ji Kurdan û her wiha hêzên MHP, CHP rexnê tund rexne dikirin û digotin ku ev mesela nîjadperestiya Tirk min girtiye bin piyê xwe. Ez dixwazim mesela Kurd safî bikim, mesela Kurd mesela min e, mesela Kurd mesela demokrasiyê ye, divê em vê meselê safî bikin û divê eger meriv li ser heqîqetê xeber bide jî gavên erênî jî avêtin. Di salên 2000 bi taybetî jî 2009 heta 2013-14 gelek li hember wan di wê demê de êrîş jî çêbûn, heta ergenekoniyan 2007-8 de xwestin darbe jî bikin, demek jî AKP rûbirûyê girtinê bû li mehkema bilinda. Paşê jî tabî bi piştgiriya hêzên demokrat û bi piştgiriya Ewropayiyan ew gît û neqeba teng derbas kir. Lê mixabin îro AKP bûye tiştekî din. AKP êdî car caran em dibêjin, AKP êdî nemaye di eslê xwe de. Tenê Birêz Erdoğan maye û havalê wî yên koalîsyonê hene koalîsyona nîjadperest ku ew jî li ser dijayetiya Kurdîtiye hatiye avakirin. Ji bo wê yekê jî li gor îklîma nû, li gor em bêjin hevalbendê xwe nû, li gor siyaseta xwe nû tabî peyvê wisa bikartîne ku pirsa Kurd nemaye. Lê pirsa Kurd bi gotina Erdoğan peyda nebûye û gotina Erdoğan jî tune nabe. Rastiyekê civakî ye, rastiyekê dîrokî ye, rastiyekê heremî ye li rojhilata navîn û pirsa Kurd ne tenê pirsa Tirkiye jî ji bo wê yekê bi gotina Erdoğan çawan ku Tirkiye da jî naqide, rojhilata navîn da jî naqide û pirsa Kurd pirsekê sereke ye, pirsekê germ e û lazim e bi şeklek bi awayek were çareser kirin. Kekê Bayram bêguman di platforma siyasiya Bakurê Kurdistanê de mijara herî zêde ku li ser hate rawestandin destberdan yan jî êrişên PKK ku li dijî herêma Kurdistanê rûdayî bûn. Ev yek di platforma siyasiya Bakurê Kurdistanê de bû mijara sereke di wê derbarê de nirxandina te gerez bigirim Kek Bayram. Belê mixabin ev mijarekê girîng e û mijarê ku em herkes pê diêşin ji ber ku aliyê vê mijarê ew e ku bi nava Kurdan ve girêdayî. Yani dema em bêjin heştî şabê êrişê Kurdan dike, yan jî Baxdad êrişê Kurdan dike, yan jî dewleta Tirk êrişê Kurdan dike. Ev êrîş Kurdan dikin yek. Lê mixabin mesela PKK ne wisa ye, mesele wek min got aliyekî wî meselekê navxweyî ye. Em çiqasa siyaseta PKK neacibînin jî, çiqasa em wî partiyekê wekê Kurd û Kurdistanî nebînin jî. Lê li ser navê doza Kurd derketiye û em bêjin girseya wî, kîtleya wî Kurd e û ê ku bûyra jî hereket dikin li ser navê boyê doza Kurd, boyê daxwaziya azadiyê şer dikin, bedel didin, canê xwe didin. Yani ji bo wê yekê mesela PKK wata mesele PKK be meselekê mühim e, meselekê girîng e. Em di meselê da bi taybetî jî rewşa wî ya siyaseta wî ya li hember Başûrê Kurdistanê herêma rêveberiya Başûrê Kurdistanê her tim bi rexne dikin, şermezar dikin. PKK di vê meselê da bi eşkera nehaq e, pozisyonekê nehaq daye ji ber ku
وەک جار جاران مەگوتیە پێکێکێ دکارێ وەک میێواندار لور ببینێ حتا کو ڕەوش لە تورکیە ئاسایی ببێک و vegere Tirkiye lê nabe ku ew dest dirêjaiya serweriya destkeftiyên Herêma Kurdistanê bike û wek şirîgê herêma rêveberiya Herêma Kurdistanê dest bide ser perçekê axê Herêma Kurdistanê û nehêle ku hêzên Herêma Kurdistanê li wir xizmet bikin pêşmerge erkê xwe em bêjin asayişê bicî bîne em bêjin şaredarî biçin xizmet bikin li gundan û qeseban ev rasterast xesarekê mezin dide Herêma Kurdistanê û eger meriv nav jî bike ev ya dişmnatiye di netîcê de eger niyet çi dibe bila bibe bo wê yekê em bangewazî dikin raya giştî bangewazî dike ku PKK divê rêz ji Herêma Kurdistanê ra serweriya Herêma Kurdistanê ra parlamentoya wê derê ra rêveberiya wê derê ra bigire ji ber ku ji xwe herêm Kurd pêvajoyekê hesas da derbas dibin ji xwe Herêma Kurdistan ji aliyê hêzên dagirker ve hatiye dorpêşkirin û êrişê wan berdewam in li ser Herêma Kurdistanê di pêvajoyekê wisa da kiryarên PKK mixabin xizmeta van hêzên dagirker dike ku dixwazin ev nefesa ku Kurd li wir distînin wê nefesê bibirin ew riya azadiyê em bêjin atmosfera azadiyê ku pêkanîne ew î ortê rakin em vîdarin vê meselê nê asta şer û pevçûnê bi riya diyalogê bi riya îknayê û bi taziyîkê zextê raya giştiya Kurd bi riyên dîplomasiyê riyê danûsendirê vê meselê safî bibe. Kekê Bayram raya giştiya Bakurê Kurdistanê rewşa pêkanîna platformeke yekrêziyê li Bakurê Kurdistanê dîsed rojeva wa ya sereke de bû. Lê gava ku mirov li rewşa siyasî ya platforma siyasî li Bakurê Kurdistanê temaşe dikir di gelek pirsên sereke de rêxistinên ji derveyî PKK ji derveyî HDP rêxistinên teveyî demokratên Kurd nêzîkahiyek di gelek pirsan de diyar kirin gelo bine mayek ji bo yekrêziyekê li Bakurê Kurdistanê nêzîktir bûye. Ev sala derbas bûye sala 2020 derbas bû bi diyarkirina nêzîkahiyekê 2021 de em dikarin bibînin ku platforma siyasî ya Kurd li Bakurê Kurdistanê de nêzîkahiyekî yekrêziyê dê pêk were. Belê ev xebat her tim berdewam in ji dû heta îro lê mixabin rewşa Tirkiye belkî hûn zanin yani ez nifşa me dizanê em rewşa 1980 îronê de derbas bûn salan me îşkence dît salan em hefsên Diyarbekir da û wekî din em zindanê bûn gelek îsan hatin koştber bûn lê rewşa ku niha Kurd têdane gelek ji aliyan ve ji rewşa 12 îlonê girantir e. Yani wek nimune ez dixwazim bi qenala we bêjim ku mesela tu car dema 12 îlonê da ew dîktatorê Kenan Evren derneket negot ku vê mehkemeyê biryarek sendiye ez biryara wî qebûl nakim. Yani lûr car jî li gor xwe sîstemek hebûn car jî qayde qural hebûn car jî meriv zanibûn yani tu derkevî mehkemeyê pêşiya te çi heye li paş te çi heye. Mixabin îro wisa nine îro ew hukûqa şeklî jî li hortê rabûye ew destûra heyî êdî bikar nayê maalesef îxtîdara nû îxtîdara ku nûha li ser hukme dewleta xwe daye alî yani dewlet naxebtê bi tevahî ciyê wî keyfiyetê girtiye her tişt di nava dû peyvên em bêjin serok komar daye hesab bike destûra mehkemeya bilind Tirkiye biryarek dide Birêz Erdogan dibêje ev cî nakim mehkema mafê mirovan li Ewropa biryarek dide ji bo qavala ji bo Demirtaş yan bo yekê din eşkera dibêje ez cî nakim halbûkî ev normên pêwendiyên ku Tirkiye bi Yekîtiya Ewropa yan jî em bêjin mehkema mafê mirovan ra daniye ew êdî perçeyekê destûra hukûqa Tirkiyeyê yani bi gotinekê tin hikmetan û serokkomarên û
نه حقوقا خو ناس دکن نه بریار محکمه خو ناس دکن کەکەی بەیرەم وەکی پرساداوی من دخواستەشتە بپرسم و باوایکی کوردگەر ئەس بەرسەبێشتە وەربگرم بمخابنی بە ڤایرۆسا کۆرۆنا وەلێ کرد لە باکووری کوردستانێژی gelek welatiyê me mirovên xwe xweştevî windakirin tevgerana teveyî demokratîka Kurd jî li Bakurê Kurdistanê gelek kesayetiyên nav darên Kurd cîlek nifşekê Kurd ê got tesîrekî gelekî bandorekî xerab lê kir kesayetiyên wekî Mam Derwêşê Saed û Seyda Mala Emadetdîn Hemîd Kılıç Aslan jiyana xwe ji destan girêdayî vayrosa korona duê derbarê de چندین گوتناش تور بگرم فرموکت بایرام بله مخابن اف کارساته که مزنه کو 3 سالک جارک ته لسر مروایه و هر وال لسر ولات مجی حتی دکارم بیجم کو باندورا کورونا لگور ولات دن لگور ترکیه اروپای دو قات زیاده جبر کو بنگه ها تندرستی ضعیفه جبر کو دولت خدمت ناکه جبر کو شارداری لهوره تننه و او زمینه کو رایا گشتی بخو بکار به هفکاری پیک بینه دزگین آلیکاری پیک بینه کو راست بگیشه خلقی و آلیکاری بکی او جیتنه جبوه که وک مگوت انجام آوه کارساته با کوره کردستان احتمالا پرشیدن جی دو خاص زیده بله مخابن گلک حواله مه هجا به وقت و به آوه که اوسا کو جان دده مرف جناوا مچون که حمید قلجاستان دمک بریا رحمت بون آخوشی دیالوگ مپیرا بون و جار جاران امدادن برهف جاردی که حمید درویش اوجی روس پیه که مبون لبا کور کو عمری خواه ده تکوشین آزادی ده در باز کربون مالا دین جارجی به هوای و هر وها هنزانن سروک شاردار هولیری و که نجبتین جی رحمت کرن تابی جی وان بهشت به البته خساره که مزنه ام هرتم بانگت کن رایا گشتی کو دوی ام هایش خواه هبن اف قادرو اف مروف جمرا لازمن جبو پیش روژه دوی ام هایدار بن و گور شرط مرجع علمی کو لسر مفرز که ام تفگرن سپاس بوده که کی بایرام بوزیل جگری سروک گشتی پارتیا سوسیالیستا کردستانی کوش دیار بکریل گلمم